Hatim vê derê da ku ez dengê te bibîsim hey Xudan. Ez nehatime dengê mirovekî bibîsim. Ez nehatime mirova bibînim ya Xudan. Em tev xwişk û bira ne, lê em tev ya Xudan. Daxwaziya me em bi te re bicivin hey Xudan. Em bi te re ya Xudan bicivin û em dengê te bibîsin. Rûmeta te em bibînin ya Xudan. Em daxwaziya te, viyana te ji bo jiyana xwe Em bibîsin û em fêm bikin ji te hey Xwedayê me. Em tev bi fikrê xwe, bi dilê xwe amade ne ku te namaya xwe bigihînê me hey Xwedan. Em dengê te bibîsin. Me teva pîroz bike hey Xwedan. Gotina xwe ji bo fikrê me, ji bo dilê me pîroz bike hey Xwedayê me. Bera îro nameye te Sedema fêrkirineke kûr be ya Xudan ji bo jiyana me bi navê Îsa Mesîh. De roj bi roj zêdetir ya Xudan em bişibên te. Roj bi roj bêtir em te nas bikin û em te ve bên girêdan ya Xudan. Bi navê Îsa Mesîh. Emîn. Halêlûya. Zebûra 20 û sisiyan nivîskarê wê Dawid van gotina dibêjê, Xudan şivanê min e, kêmasiya min çênabê. Min di mêrgên hêşîn de dike mexelê, min di qeraxên avên bi aram de dimeşîne. Canê min nû dike. Di oxira navê xwe de, di riyên rast de pêşengiyê ji min re dike. Ger ez di nava newala mirinê ya tarî de derbas bim jî, ji xerabiyê natirsim. Ji ber ku tu bi min re yî. Çoyê te û kopalê te ewlederiyê dide min. Tu sifrê li pêşiya neyarên min ji min re ava dikî. Rûn di serê min de didî. Tasa min ji ser ve diçe. Belê di hemûya temenê min de dê tenê qencî û xêr li pey min bê û ez ê her tim di mala Xudan de rûnim. Ez ê her tim di mala Xudan de rûnim. Pir cara ez vê gotinê dibêjim û nivîskarê vê zebûrê vê gotinê dibêjê dibê heger Xudan şivanê te bê kêmasiya te çênabê. Lê heger Usama şivanê te bê, heger Mihemed şivanê te bê, heger Hesen şivanê te bê, heger Xidir şivanê te bê helbetê kêmasiya te çêbibê. Ji ber ku ew mirov in. Lê heger Xudan şivanê te bê, Xudan Bi wî her tişt hatiye afirandin. Ji ber vê yekê heger ew şivanê te bê, kêmasiya te çênabe. Kêmasiyê li ba te tune bê. Dema çêbû yê Xudan şivanê te yê tesdîd bike. Nivîskarê vê zebûrê dibêje, Xudan şivanê min e, kêmasiya min çênabe, ji ber Xudan şivantiya min dike. Ew rêberiya min dike, ew bavê min e, ew şivanê min e. Ew rêberiya jiyana min dike. Ji ber vê yekê tu carî Kêmasiya min heger çêbû jî namîne. Heger çêbû namîne. Ew ê tesdîd bike. Kêmasiya min çi bê? Xudan şivanê min e tê de. Ew rêberiya min dike. Heşt tişt hene gereke em ji dev wa berdin, gereke em biryarê bidin ji dev wan tişta berdin û em bêtir sîqeta xwe, baweriya xwe bi Xuda ve girê bidin. Heşt tişt in, çûçik in, besît in. Em ê bi hev re fêm bikin, Kitêba Pîroz jî wê ji me re qenc bide xuya kirin. Tiştê yekemîn, Kitêba Pîroz me fêr dike dibêje dibê bi paşerojê xema wê nexwe, xema paşeroja xwe nexwe. El-madî. Xema wê nexwe, pir pê nefikire. Paşeroja te çiqasî xerab ba jî Xema wê pir nexwe. Xema paşeroja xwe nexwe. Nameya Romiya ji me re dibêje di beşa pênca de ayeta heşta, Xudan hezkirina xwe ji me re da xuyakirin ji ber ku hîn em gunehkar bûn, Îsa Mesîh di ber me de mir. Hîn em gunehkar, Îsa Mesîh di ber me de mir. Bavê me ezmana çi kir? Hîn em gunehkar, hîn em wî nas nakin, hîn em li dijî wî her xerabiyek me dikir, Lê ew yê çi kir bi me re? Wî lawê xwe şand, tiştê herî qenc li ba xwe şand ji bo me, Îsa Mesîh, da ku di ber me de bimire. Wî qelenê gunehê me da, wî xwe ji bo me can fida kir û hîn em gunehkar bûn. Îcar ji wê xerabtir di paşeroja te de çi heye? Tê hîn xema wê bixwe. Heger tiştê ê ku ji bo wêna gerek însan gelekî keda xwe bide û heta dawiyê keda xwe bide da karîbe xwe jê xelas bike gunehê te Xweda qelenê wa da. Xweda te jê xelas kir. Îca çi jê mester heye? Xema tişkî din nexwe. Xema tiştekî din ji aliyê paşeroja xwe de ti carî nexwe. A di diyan em pir caran çi dikin? Em dixwazin em tehekumê bi her tiştî bikin. Di jiyana xwe de em tehekumê bi her tiştî bikin. Ji dev vî tiştî berde. Madem te jiyana xwe radestî Xweda ki te kiriye nav destê Xweda de, madem te dilê xwe, jiyana xwe te dayî Xweda, madem Xudan şivanê te ye, îcar tu çima xemê dixwî, tu dixwazî her tişt bi navgîniya te derbas bê. Gerek ne tu tu mohra xwe li her tiştî bidî. Ji devê berde. Xema van tiştê hene nexwe. Jiyana xwe te teslîmî Xudan kiriye, bihêle Xudan şivanê te bê. Madem ew şivanê te ye, îcar bihêle. Bihêle jiyana te li gor daxwaziya wî, li gor plana ku wî ji bo te çêkiriye, bihêle ku plana te li gor wê, jiyana te li gor wê planê derbas bibe. Xemê nexwe. Xema sibe nexwe, xema jiyana xwe nexwe, xema her tiştê di jiyana xwe de nexwe. Nebêje gerek e ez her tiştî bi destê xwe derbas bikim. Pir cara em dibê qey heger em bi xwe wî karê nekin derbas nabe. Na bihêle Xweda derbas bike. Bihêle Xweda derbas bike. Zebûra 37an ayeta çara û pênca nivîskarê wê ji me re dibêje dibê bi Xwedan şa bibe û ew ê daxwaziyên dilê te bi te dê. Bi Xwedan şa bibe û ew ê daxwaziyên dilê te bi te dê. Rêka xwe, riya xwe bide destê Xwedan û têkiliya xwe çeke ser wî û ew ê her tiştî ji te re amade bike. Rêka xwe teslîmî Xwedan bike. A sisiya, pir caran em difikirin ka cîranê min li ser min çi dibêje. Dost û hevalê min li ser min çi dibêjin. Ê bi min re kar dikin li ser min çi dibêjin. Gelo milet li ser min dibê çi? Serê xwe serê xwe biavêjin. Milet tiştê bêjin bara bêjin. Bawer bike heger li derdora te 50 mirov hebin, her 50 her yek ji wan fikrek wî li ser te heye. Tu nikarî mirovê li derdora xwe tev razîkirin bidê. Tu nikarî. Ji dev wa berde. Tiştê li ser te bêjin bara bêjin. Çi bêjin bara bêjin. Madem tu dizanî Xudan şivanê te ye. Madem tu dizanî tu lawê Xudan î. Madem tu dizanî jiyana te di nav destê wî de ye, îcar çi bêjin bera bêjin. Çi bêjin bera bêjin. Nameya Kolosî beşa sisiyan û ayeta sisiya dibêje dibê ji ber ku hûn mirin û jiyana we di Xudan Îsa Mesîh de parastiye. Parastiye. Jiyana te parast. Îcar mirovên derdora te çi bêjin bera bêjin. Helbet Neyarê te hene û helbet dostê te jî hene. Hene yê ji te hez dikin û hene yê nefretê ji te dikin. Îcar xemê nexwe mirovên derdora te çi bêjin vera bêjin. Her kes yê tiştekî li ser te bêjê. Qenc bê xerab bê xemê nexwe. Qenc bê şikir ji Xwedê re. Xwedan ev tişt da min, Xwedan ev derfet da min ku ez qenciyê bikim. Xerabî bê Ma ji xwe jî ez mirov im, helbet yê xerabiya min jî hebe. Bûlis dibêje dibê xerabiya ez naxwazim ez wê dikim. Ji ber gitimî şerik di navbera tebîeta te yê kevin û a nû de heye. Tebîeta kevin dixwazê tebîeta nû bindestî xwe bike. Ev tiştê hene yê hebe. Madem lingê te ser wê erdê ne, şaştiyê te jî yê hebin û rindiya te jî yê hebe. Û şaştî jî namînê di jiyana te de madem tu timî dixwazê tu bişibhê Xudan Îsa Mesîh. Em Kitêba Pîroz me fêr dike em timî dixwazin çi bikin? Em timî dixwazin di jiyana xwe de em bişibhin Xudan Îsa Mesîh. Bes gunehê me hene, şaştiyê me hene. Em naxwazin guneh û şaştî hebin. Lê em însan in. Ev tişt yê çê bibin. Ev tişt yê çê bibin. Û mirov Timî mirovên derdora te çavê wan li te ye. Dema tu rindiyê bikê nabêjin, dema tu xerabiyê bikê aha xerabî kir. Îcar ji dev mirovan berde çavê xwe li ser Xwedayê xwe, ser şivanê xwe bisebitîne û ew ê jiyana te, ew wî bi xwe jiyana te parastiye. Jiyana te madem di wî de ye, naxwe jiyana te helbet yê parastî bê. A çara jî. Pêşeroj, musteqbel, ka em ê çi bixwin, ka em ê çi vexwin, ka em ê çi li xwe bikin, ka qiçkê xwe em ê çawa bi xwarin û vexwarin û bi kinc bikin, ka em ê çawa wa bi xwendin bidin. Pêşeroja me. Ka siba em ê çi karî bikin? Ka siba yê li vê bajarê ê ku em tê de, ev welatê em tê de, ka Xwedê zanê yê bigê ku, ka siba em li zewê çi çê bibê? Pêşeroj gelekî zehmet e tu xema wê bixwe. Ji ber vê yekê Xudan Îsa Mesîh di Încîla Meta de beşa şeşan û ayeta 25an heyanî 34an ji me re ser vê nuqta hanê gelek tişt digotin. Di dawî ewî got, Got çima hûn ji bo jiyana xwe gelekî xemê dixwin? Hûn ê çi bixwin? Hûn ê çi vexwin? Hûn ê çi li xwe bikin? Hûn çima xema van tişta dixwin? Di ayeta 34an de ji me re dibêje, dibê bi sibe xema sibe nexwin. Xema sibe mexwin. Ji ber ku sibe ew bi xwe îhtîmamê bi xwe dike. Sibe dema hat tiştên tê de yê bi xwe derbas bibin. Ji bîr meke Xudan şivanê te ye. Ji bîr meke jiyana te di nav destê wî de ye. Ew şivanê te ye, ew rêberê te ye, ew Xwedayê te ye. Bi wî her tişt hatiye afirandin. Madem ew bavê te ye, şivanê te ye, nexwe kêmasiya te çênabe. Îca bi siba mefikire. Xema siba nexwe. Tenê îhtîmamê bi îro bike. Dema ku tu bi dema tu îhtîmamê rind bi îro bikî, bi roja xwe bikî, roja ku tu tê de yî, tu pir îhtîmamê pê bikî, yê tiştekî gelekî rind ji bo siba wê bê amadekirin. Madem tu îro li gor daxwaziya Xwedê jiyana xwe derbas dikî, helbet siba jî ji ber ku îro te bingehek danî, te esas danî, siba yê li ser vê esasê bê avakirin. Û di siba dîsa yê li ser esasa sibê ku tu tê de bê wê bê çêkirin. Roja te ya îro, hebûna te îro, rûniştina te di vî ciyê hanê de sebeba wê çi ye? Sebeba wê biryara ku te dost stand. Biryara te dost e, te do got ez ê siba herim civînê. Siba ez ê herim gotina Xwedê bibîsim. Tu îro li vê derê ji ber ku te do biryar stand. Îcar xema siba nexwe. Dibê xema siba nexwe, ji ber ku siba bi xwe îhtîmamê bi xwe dike, tenê îhtîmamê bi îro bike, terkîzê li ser îro bike, li ser biryara îro, çawa tu îro bi daxwaziya Xwedê derbas bikî û yê din li Xwedê bihêle. Xwedê ji bîr meke, ew şivantiya te dike, ew rêberiya te dike, ji ber vê yekê çima tê xema siba bixwe? Bila Xudan şivanê te be. Bila Xudan ew bi xwe şivanê te be. A pênca jî bi ser kêmasiyên di jiyana me de, bi ser xerabiya ku di jiyana me de çêdibe, bi ser îhtiyacatê di jiyana me de çêdibin, bi ser her tiştê di jiyana me de, tevlî heviya di jiyana me de çêdibe, hîn jî gelek di nav me de pozbilindiyek li ba wana heye ji devê bernadin. Naxwazin ji dev wê pozbilindiyê berdin, pir ji me wilo ne. Pir ji me wilo ne. Hinek jî ew pozbilindî, kibriya li ba wana xuya ye û hinek jî carna wilo bêli dikê, di mewqifna de, di cîna de ew pozbilindiya hanê di nav wa de bêli dikê. Ji dev wê pozbilindiyê berde. Ji devê berde. Nexweşiyek piçûçik dikare te têkê nav ciya de. Nexweşiyek piçûçik. Vayrosek piçûçik dikare ku jiyana me bikuje. Vayrosek piçûçik. Nayê xuyakirin ku ne bi micarê bê. Îca ji ser çi em pozê xwe bilind dikin? Ser çi? Em nikarin santîmekê ji qama xwe zêdetir bikin. Em xwe li ser çi em em xwe dibînin? Ew pozbilindiya hanê ne gerek e ku di jiyana me de bê heger em bawermend bin. Kitêba Pîroz di nameya Yaqûb de beşa çara û ayeta şeşa dibêje, dibê ew nimeteke meztir didê. Ji ber vê yekê dibêje Xudan li dijî pozbilinda disekine. Xudan bi xwe li dijî wan kesê ê pozbilind disekine û ew ê nefspiçûk Xudan nimetekê didê wan. Xudan nimetekê didê wan ê nefspiçûk, ew ê mutewade. Lê ê pozbilind Xudan bi xwe ew li dijî wa şer dike, ew li dijî wa disekine. Ji ber vê yekê pozbilindî nabe gerek gereke ne di jiyana te de be, madem tu lawê Xwedê yî, madem tu qîza Xwedê yî, madem tu mirovekî bawermend î, gereke pozbilindî di jiyana te de tu carî tune be. A şeşa pir cara ji bo jiyana xwe. Ji bo pêşeroja xwe em bêtir guh didin mirovan ka mirov çi dibêjin. Pir jî di nav me de hene ka ew ê ku li ser ebraja tişta dibêjin ka ew ser burcê min çi dibêje. Nizanim ew kesê hene di nav me de ez zanim pir hene ka çi dibêjin. Ew kesê ê ku texmîn dikin sibê çi çêbe ka ew çi dibêjin. Ji bo min yê çi ev ê xaltikê falekê ji min re veka. Ka pêşeroja min yê çawa be. Ka belkî rêka seferê belkî tiştek ji min re derkeve. Em bêtir guh didin mirovan ji Xwedê. Em guh didin mirovan bêtir ji ku em guh bidin ka Xwedê ji bo min çi dibêje. Tu dixwazî zanîbî pêşeroja te yê çi çêbibe, tu dixwazî zanîbî jiyana te dawiya wê li ku derê ye û çawa yê derbas bibe, di vir de ye, di gotina Xwedê de ye. Guh bide Xwedê bêtir ji mirovan. Em pir xwe bi fala ve girê didin. Em pir xwe bi wan kesê ku li ser ebraja dibêjin, em pir xwe bi wan ve girê didin. Ew çê yê li ser jiyana me bêjin. Gelo sibeyê çi çê bibê? Zarokê min, ka gelo ez ê bisafirim ez nasafirim? Bêtir em guh didin mirovan. Bêtir em guh didin mirovan. A hefta em naxwazin ji bo jiyana xwe em şer bikin. Em naxwazin ji bo jiyana xwe em biwestin, ji bo pêşeroja xwe em biwestin. Em pir xema sibe dixwin lê em naxwazin biwestin. Ji bo ku pêşeroja me serkeftî bê em naxwazin biwestin. Em em her tiştê xwe davêjin ser xeyrî xwe. Em îtîkala xwe davêjin ser xeyrî xwe. Em pir cara bi vî şeklê hanê em dixwazin vehesî bimînin. Vehesî bimînin. Çawa jî em vehesî pir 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 mirov hene çi dikin? Ka gelo tu çima nayê civînê? Ka gelo tu çima naxwînê? Ka gelo tu çima daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de neyê? Bira bawer bike wext tune ye. Bawer bike wext tune ye. Te wextê te çawa derbas dibe? Bira bawer bike wextê min tev di şixul de derbas dibe. Ez nikarim. Wextê min tune ye ez bêm dêrê, wextê min tune ye ez bixwînim. Wextê min tune ye ez bibîsim ka Xweda çima wextê te dixwaze ciyê rehetiya xwe de bimîne. Ciyê rehetiya wî çawa ye? Ew ê rehetiya xwe di karê xwe de dîtiye. Ez herim karê xwe û vegerim mala xwe, bixwim, xwe bişom, di nav zarokê xwe de rûnim, xewkim, roja di nefsa me walêz bikim. Û bi vî rengê hanê ez vehesî me. Ez naxwazim bibîsim ka yê sibe çi çêbibe. Ez naxwazim bibîsim ku bi rastî ez di şaştiyê de me. Wisa jî û ez hîn di şaştiyê de me. Jiyan ne tenê tu herê karê xwe, tu biftilî, tu bixwî, tu xwe bişoyî, tu di nav qiçikê xwe de rûnî. Jiyan ji wilo mestir e, xweştir e, hêjatir e. Pir tişt tê de hene tu karê bikî û gerek tu bikî. Jiyana te heger tu îro mir, tu dizanî tê herî ku derê? Na tu nizanî. Heger tu bersivê bidî, tu cewabê bidî tê bê yanî Xwedê dixwazê ez rindiyê bikim, zilmiyê li kesî nekim, heqê kesî mexwim. Gerek ez van tişta bikim ji bo çi? Da ez herim cenetê. Yanî tu nizanî tê herî cenetê lê na. Na tu nizanî. Tu dizanî heger te karê rind kir tê herî cenetê. Ma tu karê rind dikî? Yanî ez dixwazim bikim û ez zilmîtiyê li keskî nakim û tu werê ji kê pirs kê, tu ji kî pirs bikê ê bem heqê keskî nexwariye û tev heqê min dixwin. Tev heqê te dixwin. Xwe xistî wî wî ciyê hanê de ciyê got dibînê û di vir de mirtah. Bi vî fikrê hanê mirtah. Bi vî rengê hanê mirtah. Naxwaze ji wir derkeve. Na gerek tu ji wir derkevî. Gerek tu tu ji ji dev ciyê rehetiya xwe berdê, tu derkevî. Di fikrê te de ew ciyê rehetiya te de ye. Di fikrê te de ew ciyê ew rehetiya te ye. Di fikrê te de ew tiştê te dikê, ew rengê ku jiyana xwe tu pê derbas dikê ew rehetî ye. Na. Ji ber ku heke tu pê bifikirê qenc, tê bibînê jiyan ne tenê kar e û mala te ye. Jiyan ji wilo mestir e, xweştir e, hêjatir e. Heta zarokê te ji wilo bêtir ji te dixwazin, ji wilo bêtir ji te bawer dikin. Bawer dikin ku tu ji wilo mestir bê, fikrê te ji wilo mestir bê. Û dema tu werî gotina Xwedê bixwînî, tu vekî, tu fêm bikî, tu bibînî. Bi rastî jiyan ne tenê kar û mal e. Jiyan ne tenê ku tu para bînê malê. Bawer bike. Zarokê te ne tenê para ji te dixwazin. Û bedena te ne tenê xwarinê ji te dixwazin. Bedena te, rihê te ji te dixwaze ku tu wê biparêzî. Ji çi? Ji dawiya dinyayê. Ka yê li ku derê bê? Gereke tu ji ciyê rehetiya xwe, bi fikrê xwe, bi karê xwe tu ji ciyê rehetiya xwe derkevî. Tu herê ku derê? Bêje ya Xudan tu dixwazî ez herim ku derê? Tu dixwazî ez çi bikim? Û ew ê ji te re bêjî. Gotina wî bixwîne û ew ê ji te re bêjî. A heştan, Xwe muqarane neke bi kesî. Nebêje hevalê min vî karî dike gerek ez jî wilo bikim. Hevalê min gihaye vê mistewayê gerek ez jî bigihim wê mistewayê. Min xwe muqarane neke bi kesekî. Tu kesî xwe muqarane neke bi wî. Çima? Nameya Korontosî ya yekemîn beşa sisiyan û ayeta 16 dibêje dibê ma qey hûn nizanin ku hûn perestegeha Rihê Pîroz in. Hûn perestegeha Rihê Pîroz in û Rihê Xweda di hundirê we de ye. Ema te'lemûn ennekum heykelallah ve ruhallah yeskun fîkum? Tu bawermend î. Tu perestegeha Rihê Pîroz î. Tu çawa xwe muqarane dikî bi mirovên din? Tu nika çê nabî. Tu lawê Xwedê yî, tu qîza Xwedê yî. Xudan şivanê te ye. Mirovên mirovên din ê nebawermend kî şivanê wa ye? Îblîs şivanê wa ye. Îblîs ew rêberê wa ye. Îblîs rêberê wa ye bi fikrê wa, bi jiyana wa, bi hemû tiştê jiyana wa de Îblîs bi xwe rêberê wa ye. Lê tu, tu bawermend î, Xudan şivanê te ye. Xudan şivanê te ye û wê rihê xwe kiriye dilê te de. Û bi rihê xwe yê pîroz ew rêberiya te dike, ew rêka te ronî dike, te bi xwe kiriye ronahî ji bo dinyayê. Îsa Mesîh got, Ez ronahiya dinyayê me. Û ji bawermenda re got, Hûn ronahiya dinyayê ne, hûn xweya erdê ne. Îcar madem tu ronahiya dinyayê, xwe muqarene neke bi wan kesê ê ku hîn ronahî neketiye jiyana wa de, hîn di tariyê de ne. Xwe muqarene neke bi kesî. Çiqasî bilind bibin, çiqasî bilind bibin. Nebêje ew ê hanê dixwin û vedixwin û zengîn dibin û ez lawê Xwedê me ez bêtir û bêtir feqîr dibim. Xwe muqarene neke bi wan. Îsa Mesîh dibêje dibê ma feyda însan çi ye heger dinyayê tevî qezenc bike? Maza lew rebiha el-alem el-insan el-aleme kullehu û xwe winda bike. Xwe winda bike. Ez nabêjim te madem tu bawermend î gerek tu feqîr bê. Na helbet na. Tu bawermend î Xudan şivanê te ye. Xudan rêberê te ye. Xudan şivanê te ye naxwe kêmasiya te çênabê. Bi çi rengî bê ew ê îhtiyacatê te tesdîd bike. Bi çi rengî bê ew ê bihêlê jiyana te wek ku Dawid dibêje dibê tasa min di ser ve diçe. Ke'sî efadat. Tasa te helbet yê di ser ve herê. Ji çi? Ji saya Xwedê, ji nimeta Xwedê, ji pîrozbahiyên Xwedê. Dîsa jî Dawid dibêje dibê lê tenê xêr. Dibêje belê di hemûya temena di hemûya temena jiyana min de dê tenê qencî û xêr li pey min were. Tenê qencî û xêr. Innema xeyrun we rahme yetbe'anenî kul eyyam heyatî. Û ez ê û her tim di mala Xudan de rûnim. Û tê her tim di mala Xudan de rûnî. Tê di hebûna Xudan de bî, tê di mehdara Xudan de bî. Kesê nebawermend ev tiştê henê çênabin li ba wan. Lê tu ji ber ku tu bawermend î, Xudan şivanê te ye, îcar timî yê qencî û xêr li pey te bê û tê di mala Xudan de rojên xwe tevî derbas bikî. Xudan hêjatir e ku em bi bi guh bidin mirovan bêtir ku em guh bidin wî. Xudan hêjatir e ji wilo. Xudan jiyana ku ji bo te dixwazê ji wilo qenctir e, ji wilo hêjatir e, ji wilo mestir e, ji wilo pîroztir e. Tu îro di pîrozbahiyekê de yî, hîn bêtir Xweda ji te re dixwazê. Hîn bêtir dixwazê bi ser te de bibarînê. Xwedan dixwazê pîrozbahiyên xwe, berekatê xwe bi ser te de bibarînê. Lê tenê tu zanîbe çawa destê xwe vekê. Zanîbe tu çawa jê bixwazê. Zanîbe tu çawa dilê xwe vekê da ku Xwedan dilê te, jiyana te, fikrê te tije bikê ji pîrozbahiyên xwe. Bila Xwedan şivanê te bê. Bila ne mirov, bila ne dinya, bila ne îblîs şivanê te bê. Lê belê bila Xwedan ew bi xwe şivantiya te bike. Emîn. Em bi hev re şipiya bisekinin û em dua bikin. Halêlûya. Çavê xwe bi min re damrîne. Helbet Xweda tiştek îro ji te re da xuyakirin. Gotinekê ji kûrahiya dil de ji Xwedayê xwe re bêje. Spasiya Xwedayê xwe bike. Jiyana xwe re destê wî bike. Her tiştê ku te dûrî destê Xwedan kiribû di jiyana xwe de, îro bêje ya Xwedan, ez jiyana xwe bi tevahî teslîmî te dikim ya Xwedan. Ez ê guh bidim te bêtir ji mirovan. Ez xema paşeroja xwe nema dixwim û xema pêşerojê jî naxwim ya Xwedan, ji ber ku te şivanê min î. Û madem tu şivanê min î, helbet ya Xwedan kêmasiya min çênabe. Ez xemê nadim ya Xwedan mirov yê li ser min çi bêjin. Jiyana min bi te ya Xwedan hatiye parastin. Ez ê ji ciyê rehetiya xwe derkevim. Ji ber ku ez bi te bawer dikim ya Xwedan ku tu şivanê min î. Tê min ya Xwedan bi qeraxên avên bi aram de min bimeşîne. Di mêrgên hêşîn de ya Xwedan tê min bike mexelê. Ji ber ku tu şivantiya min dikî. Ez te spas dikim ya Xwedan ku te ev beden kiriye perestigeha Rihê xwe yê pîroz. Te bedena zarokên xwe kiriye perestigeha Rihê xwe yê pîroz. Ji ber vê yekê ya Xwedan tu carî em xwe hember kesekî nasekinîn. Em xwe muqarane nakin bi kesekî ya Xwedan ji ber ku tu bavê me yî, tu şivanê me yî. Em perestigeha Rihê te yê pîroz in. Gelek spas ji bo te ya Xwedan. Ji korahiya dil de em spasiya te dikin. Em dua dikin ya Xwedan bila nameya te bingeha jiyanê bê ji bo me. Xwedayê min ez dua dikim ji bo hemû xwişk û birayê min ê li vê derê û ê ku dibîsin. Yek bi yek ya Xwedan tê we pîroz bike, yê nexweş şefa bike bi navê Îsa Mesîh. Em dua dikin ji bo zarokên xwe, ji bo pêşeroja wan, ji bo jiyana we bi tevahî bi navê Îsa Mesîh ya Xwedan tu pîroz dikê. Te emir daye bi pîrozbahiyê ji bo wan. Dua dikin ya Xwedan şivanê zarokê me be jî ya Xwedayê me. Tu rêberê jiyana wa be. Di destê wa bigire ya Xwedan û rêberiya wa bike bi navê Îsa Mesîh. Bera di hemû jiyana xwe de, di hemû temenê jiyana xwe de qencî û xêr li pey wa here hey Xwedayê min û di mala te de her tim bimînin bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas hey bavê me. Ti dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Gelê Xudan tev dibêjî, Emîn.